Tîrmeha îsal wek di dîrokê de meha herî germ hat tomarkirin ku germahî bandora xwe li hemû qadên jiyanê dike û di warê ajalvanî û çandiniyê de jî ajalvan û cotkaran dixe tengasiyê. Şaxa Xizmetên Gundewarî ya Şaredariya Bajarê Mezin a Diyarbekirê jî bo gamêşan li gundewarên Diyarbekir golên ku gamêş bikaribin tê de xwe hênik bikin da çêkirin. Rayedarên Şaredariya Bajarê Mezin a Diyarbekir didin zanîn ku piştî wan li qadê lêkolîn kirine û li gundan geriyane, hewce dîtine ku bo ajalan golên wisa çêbikin. Em hatin vê em li li alanê li sehayê li devera geriyan me nêrte ev kêmasiyê ye. Kêmasiyê çi ye? Kêmasiyê avê hebû. Ji bona gamêşa, ji bona çandaniyê, ji bona avdaniyê evan tişta pir me li holê dîte. Em jî ser vî şixulîn. Em hê jî dewa dom dikin. Em ê îsal me 24 çêkiriye em ê nêzîkî 40 jî me proja wî hazir kiriye. Înşallah em ê wî jî dest pê bikin. Gavanên ku bin tava dijwar de karê xwe dikin jî ji çêkirina golan keyfxweş in û balê dikêşin ku berê ew diçûn çavkaniyên avê yên ku ji gund dûr bûn û her wiha kaniyên derdorê têrê nedikirin ku ajal bikaribin têkevinê û xwe hênik bikin û dibêjin çêkirina golan bo ajalvaniyê jî sûdbexş e. 250 hebkî gamêş û feyda wî jî pir rind e. Hem ji bo şîrê wan re, ji bo goştê wan re. Gamêş bi timî baxlî avê ye. Rojê çar pênc saet di avê de dimîne. Yanî ev ya ku em jî pir li avê digeriyan. Me sexintiyê pir dikişandin. Heywanê me li ber germê pir dişewitiyan. Yanî vê çoş kir vêne golê ku çêbû. Pir eziyetê dikişandin. Ana vî golê dikevinekê rengê wan pir geş bûye. Şîrê wan jî yanî ferqî ketiye, goştê wan jî ferqî ketiye kê. Li gorî daneyan Diyarbekir di warê xwedîkirina gamêşan de di rêza duyem de ye ku li bajarê Samsunê 19,000 û li Diyarbekirê jî 17,000 gamêş tên xwedîkirin û armancek jî ew e ku Diyarbekir di vî warî de bibe yekem. Ji aliyê Şaredariya Bajarê Mezin a Diyarbekirê ve li gundewarên Diyarbekirê 164 golên çêkirî hatine dirustkirin û armanc ew e ku sala bê ev hejmar bibe 200. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.